Gelek car nava cimetê de wekî xeberdan çê dibe divê Êzdîxan wekî hebîye em bêjin diqeme navê wê ne Êzdîxan bîye lê dewleta me hese yêqîn hebîye. Diqeme navê wê ne Êzdîxan bîye Mîdya bîye diqeme nizam navek bi navek dewlet ser dewleta me hebîye. Ez sava çi dibêjim wekî çimkî îro her tiştê me heye. Her tişt. Mîrê me heye, bavê şêx heye, mesele bavê gavan heye, rihaniya me heye, soz mesele em bêjin kaniya spî mora me ye, zarê me diçin wê derê têne morkirinî, heca me heye, lalişa nûranî, yanî em bêjin erdê me heye, şeher hene, şeherê êzdiya hene, tu şêxanê bigire here derkeve bi Edirê, here derkeve Xankê, Başîq û Bazanê, here derkeve Şengalê ve wa were Eva bar bikî gelek van dewletê Ewropî gelek dewlet hene biçûk in lê dewlet in wan dewleta meztir in. Ev erdê niha wira em bêjin welat welatê kal û bavê me wê derê kî derê mesela em dibêjin Êzdîxan bîye. Ewa derê wekî em bigirin weke Ermenistanê ye. Ji wî serî hetanî wî serî herî wê derê devdevî 200 200 çend kîlometre e weke erdê wê weke erdê Ermenistanê ye. Û Mîrê me heye û bavê şêx heye. Ça em bêjin dewlet hene, dewletê mezin in, padşê wan hene, soz mesele em bêjin keşîşê wan hene yan em bêjin ya me şikir mala Xwedê pê vê derê em texmîn dikin wekî erdê me heye. Padşê me heye, bavê şêx heye, her tişt heye, mora me heye, heca me heye, hemû tiştê me heye. Weksan e em dewlet bûne, Bi destê zorê, bi destê zulmkariyê dewlet me istendine û mesela xwe re birine û heta niha jî para pey ketine daxwazin wekî dewleta me ese miletê me inda bikin, bibine xweyê axê, bibine xweyê xweliyê, bibine xweyê her tiştî. Çimkî gelek car padişê dewleta rûdinên, hev re xeber didin, dinya zane wekî kê ye xweyê erdî. Qirara dinyayê de heye wekî em bêjin miletek 300 salî ser wî erdî maye, weksan e kare bibe xweyê wî erdî, kare ser wî erdî xwe re dewletê çêke. Em karin mesele wê derê bêjin, hama em bêjin Lalişê de bêjin, ewî erdî Şengalê de bêjin. Eva hezar sal e padişatiya me wê derê heye, mala mîra hatiye çêkirinî, hezar sal e padişatiya me wê derê hatiye çêkirinî. Hezar sal padişatiya me, heca me, pirsê me, derecê me. Îro em gelekî serbilind in. Gele miletê mezin hene inda bûne, tarîxê wan jî pê re inda bûne. Lê şikir mala Xwedê ya me Êzdiya, mala Xwedê şikir rastî em miletê surrê ne, miletê kiryametê ne. Û sirr û kiryameta Xwedê û Tawisî Melek gihîştiye Şîxadî, Şîxadî jî hatiye nava miletê me û qerara dînê me nuje kiriye, teze kiriye, hê zêde bedew çê kiriye, 700 daniye nava me û usa jî kiriye wekî miletê me inda neve û rêke rast daye pêşiya me. Şikir mala Xwedê em pê wê derê gelekî serbilind in nava hemû mileta de. Serbilind in ji vî dînî, ji vî olî arkanî gelekî razî ne ji mala Xwedê.